Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbul Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda da cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin. Gelê temaşevanan, pirsê we. Silav merhaba ji te. Wey merhaba ser çava ehlen we sahlen bi xêr hatî. Ka tu çay tu baş duruma te çay xalê Abdullah. Ser serê min hatî. Hûn çawa ne? Qandîla te mübarek bi. Tê de sê te min gêr de. Xalê Abdullah hinek soriyê me dînî ji te hebûya. Ser çava kerem kan. Pirsê xwe bika. Ê Valla bise. Bise ya soriya me bise soriya xwe xalê Abdullah bêje. Ev xalê Evdila em bi rojê xuta berî digire. Em gerek gora hêvê eriya gere em xuta rojê digire. Gerek em gora hêvê eriya gora diyanetê em herin. Gora heyvê mo diçim, hûn gorî heyvê diçim. Gora hîlal hîlal te dî berî hîlal te mekeve mere nikar dibê rojî bigire. Ne ne hacil gorî heyvê mal gorî çiya? Diyanet işte wer Diyanet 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 sala tê işte berlemîş kir bê vê tarîxa rojî. Na hey ew ew ne pirsgirêka ne bi cîhaza hemû tespît kiriya ku bê hey İşte filan rojê wê işte me me berî rojî min reewlî rojî nekir hîlal derneketibû. Na derketibû lo te nedîtiye lo derketibû lo. Em em gora hêvê der xoca em gora hîlalê der em Ne tamam hey derketibû te nedîtiye. Derketiya. Ev hevalê me dibe ji rojê digre ez kufir dibim xoca. Seydayê min merheba ji te seydayê me sê dest û nikê te. Ka bêje. Seydayê min. Belê de kerem ke bêje pirsa xwe bikim. Lama seydayê me rojê digire û em li me jî nake. Ma roja min za qebûl dibe law. Ya roja te qebûl dibe lê çima tu li me jî nakê? Ê ma te Ê ma welle ez millet dibê tu boşê digire û cana dilêm lê xera dibe û ez rojiya xwe jî cana Ya ka li me jî ferza rojî jî ferza li me ya xwe jî bike rojiya xwe jî bikira. Ma tu zarokî. Ma tu nebî. La welle welle ez dixwaze ez bika ma ka ez cana vala nabe û nabe yaw. Gumo bixwaze tiştekî bike zaman jê re zehf e. Gumo nexwaze hincet û ew zehf in. û ene ke wê roja hevalkî min got got roja te qebûl nabe û saetek ma bû mixur mişkenan. Min got madem qebûl nabe min got ez boşê digrû mişkenan. Nayê bi xatirê wan, xatirê wan. Hêja hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin. Ji Qur'ana pîroz înşallah me îro hinek ayetên pîroz em ê bi bîr bênin. Mesela Rabbê alemê di suretê Hec de dîsa emr û fermanekê li me ehlê îmanê dike. Rabbê alemê dibêje çi? Dibê ya eyyuhellezîne amenû. Hey vanê ku îman û bawerî anîna. Irke'û wescudû. Her ne rukû'ê û secde bibin. We ne secdê. Rukû û sucûd. Yani limêj bikin. Tedî dilmêjê de rukû û sucûd heye. Ya Rabbê alemê emir dike. Dibê eqîmû salate we atû zekata. Dibê limêja xwe bike xwe bidin. Ya Rabbê alemê dibê limêj bike. Ya dibê wala zamanê min nîne. Welo rehet şek. Dibê wala zamanê min nîne. Îşê min heye. Ê de de wextê ku dewletê jî tiştek ji te re got heke tu mêrî de li buhara dewletê jî bê wala zamanê min nîne îşê min heye. De heydî gava dewletê bakire te qereqol bakê te dibê here filan deverê were filan deverê. De heydî ji dewletê re bêje wela îşê min heye. Were îmzekê bavêje were nizam çi were nizam çawa. Dibê were eskeriya min bike salekê te li eskeriya xwe te dihêlê. Eskerî berê du sal bûn. De heydî bêje bê îşê min heye. Yaw mizane însanekî weke te ya tu nikarî li bara wî bê çit. Newno. Lê Rebbê alemê evqa nîmet li te kirine û tu nîmetê wî dixwê û divexwê û tu li ser erda wî Rebbê alemê dibê li mêj bikin. Wala îşê min heye. Firsetê nabînim. Ha. Wa'budu rabbakum û dibê îbadet ji Rabbê xwe re bikin. Îbadet mana wê çi ya? Ne li mêj û rojî tenê ya. Îbadet tişta ku Rabbil Alemîn gotiye bike bike û ya ku gotiye neke neke. Îbadet ev e yanî. Îbadet ne li mêj û tonê li mêj tenê ya. Ana gavam dibê îbadetê xwe bike ya û dibê mesela yekî ku li mêj bike rojî bigire û xilas dibê tema ez îbadetê xwe dikim. Ya îbadet ne ev tişt tenê ya. Tîcareta xwe li gorî Xwedê bike ev îbadet e. Xewa xwe li gorî Xwedê Teala bike ev îbadet e. Cil û bergê xwe li gorî Xwedê Teala ku gotî bike ew îbadet e. Îş û xebata xwe, cuhtê xwe hege tu cuhtkarî, hege tu şivanî, hege tu gavanî, hege tu hostayî, heger tu temîrî, hege tu temîrvanî, tu çi bê tu li gorî Xwedê Teala kir ew bû îbadet. Îbadet tişta ku Xwedê gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Tişta ku helal kiriye helal qebûl bike, tişta ku heram kiriye heram qebûl bike. A îbadet ev a. Mezelin gelî temaşevana. Wextê ku Ediyê kurê Hatem ev jî pêşîvanekî filaha bû zamanê Pêxember de aleyhissalatu vesselam hat Müslüman bibe. Hate ba Pêxemberê me ku Müslüman bibe. Müslüman bû. Pêxemberê me ayetek ji suretê Tewba ayeta sih û yekê ji Edî re xwend. Di wê ayetê de dibêje çi? Erebî ewil em bêjin. Dibe ittexezu ehbaruhum ve ruhbanuhum arbaben min dunillahi vel mesîh ibne Meryem ve ma umiru illa liya'budu ilahen wahiden. Dibe van Filaha, Nesariya, Yehûdiya, alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, ruhabê xwe kirine Reb ji xwe re, ji xeyrî ji xeyrî Allah ew kirine Rebbê xwe. Û Mesîhê kurê Meryem, Îsayê kurê Meryemê jî kirine Rebbê xwe. Û digel ku Xwedê Teala emrê wa kiriye ku îbadet ji yek îlahî re bikin. Yanî ji Allah tenê la ilahe illallah. Ji Allah pê ve tu îlah nînin. Yanî ji Allah pê ve em îbadet û taat û teslîmiyetê ji tu kesî re nakin. Îdî Edî fahm nekir mana vê ayetê. Di vê ayetê de dibêje dibê van filah û Yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, ruhbanê xwe, rahibê xwe kirine Reb ji xwe re. Edî ê ew jî yekî filah bû, hat misliman bû. Got ya Resûlê Xwedê, got me îbadet ji keşayê xwe re, ji rahibê xwe re, hamamê xwe re me nekiriya. Pane ayet wilo dibêje û me tiştekî wilo nekiriya. Êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam got ya Edî, wana got alimê we helalê Xwedê heram dikir ma we qebûl nedikir got belê wela me qebûl dikir. Ê got heramê Xwedê jî li we helal dikirin ma we qebûl nedikir got belê wela me qebûl dikir. Ê ha got îbadet ev e. Yanî kî tiştekî ji te re bêje emrekê fermanekê li te bike û tu wê emr û fermana wî tu qebûl bike mana te wî kire îlahê xwe, mana te wî kire Rebbê xwe, mana ku te jê re îbadet û taat û teslîmiyet kirî. Lê Edî çilo fêm dikir ji mana îbadetê? Edî digot qey îbadet îla tu herê secde bibê. Herê cem bisekinê û tu wî secde jê re bê wî wilo îbadet fêm dikir. Naxwe Rebbê alemê di vê Qur'anê de Rebbê alemê di vê Qur'anê de tiştekî ji me ne dike dibê bika. Gava serokê me, mezinê me, patronê me, midûrê me bê kiyê were hasil. Ê ser me re însanekî got ziddî vê Qur'anê tiştekî ji me ne bêje û em jî qebûl bikin. Mana ku naxwe me em wî dikine Rebbê xwe. Naxwe hingî em ne Xwedê re îbadet dikin, em wî însanî. Heger midûr bê, heger qaymeqam bê, heger walî bê, heger serok bê, heger padîşah bê, heger siltan bê, heger kî bê bila bibê. Wextê ku ziddî emrê Xwedê, ziddî qanûna Allah Teala emr û fermanekê li me bike û em jî jê re îtaat û teslîmiyetê bikin, mana ku naxwe em wî dikine Rebbê xwe. Ha. Hevalê birîndar û. Ji bo va diyariyê te maleta me Xwedê ji te razî bê. Gelê temaşe. El pirsê we dibêjin. Xalê Seyda merhaba ji te re. Merhaba ser çawan wesan tu bixêr hatî. Çawa yî Seyda baş inşallah. Baş in can wisa bê hûn çawan û baş in inşallah. Baş nema gotî baş inşallah. Ka pirsa ke meş dabû. Wê ser çava kerem ke pirsê wiha bin fermo. Vêga ji berî got camiya xwedî asekê te goyê go destekê bidê taxma te go heram e. Bila ew zarok xuya nekî erê ev taximê sîporê ava navê we naxwazim bêjim. Ew taximê sîporê hemû li ser qumarê ne. Hemû bi fehşatî û çepelî her pîsîtî di van futbolcî, sînemacî, şerqîcî, tiyatrocî, mankên evanê ku vê sinetî dikin şerqîcî, futbolcî, sînemacî, şerqîcî, mankên evane hemû bi heramî û fehşatî û esrar, eroîn, çîplaqbûn û rotbûn û tazîbûn û bi zinayê ve meşgûl in û bi qumarê û bi esrarê ve bi her pîsîtiyê ve Tu çi pîsîtiyê bixwazî di va sînemaciya de heye, di va futbolciya de heye, di va tiyatrociya de heye. Vanê şerqîcî, dansoz, filan, bêvan, mankên, nizam çi, nizam çi hemû bi heramiya ve meşgûl in. Ê însanê ku hez ji wa bike ew jî hevalê wa ye. Erê Seyda vêce pirsa min ev e. Îşev şeva Leyle Qedrê ye. Tu dê got destekê bidê wa heram e lê lê tu dibê gula ji min re bavêjin naxwe ji min re bavêjin gerek di vî işî tu ji bo Xwedê bike yanî ne ji bo para. Hevalê hevalê Polat ez na ez ne li derdê pera ma ez nabê hediya ji min re bişin lê ez dixwazim go werin ji bo çi heyra bila canlı yayına ma me da na heftê kes li me guhdarî dikê Ame nat sıra çenda de ne jî. Yaw bila em têkevine pêşiya wa fenomenê TikTokê de. Ew fenomenê TikTokê 5000 20,000 însan wa dimêzênin û tiştê fehş û çepel û pîs ji millet re dibêjin. Xebera bi millet dikin û millet ji wan re hediya dişîne. Xeberê pîs xeberê pîs ji millet re dibêjin û ew millet weke ehmeqa ji wan re hediya dişîne. Û ez ji te re bêjim 20,000 însan bi hev re li wa dimêzê. Ne hewcê navê wa ji we re bêjim. Ya wekî ku ew ê kevina sira yekê dua de temaşevanê wan wekî ku ê zêde bibin, heyra bila temaşevanê me zêde bibin. Ji bo ku temaşevanê me zêde bibin, em tê kevina keşfetê de, heyra em dixwazin bila werê. Fêm bû? Xalê Seyda bala ji wa tiştê wilo veke vêca tiştekî te bipirsim. Bêje bipirse. Tîj tîj gundê ke boranî na? Erê ez jî Xelîlay. Bêje kerem ke pirsê te hemin bêje. Xwedem va vîdeo te mezên kêfa me te yanî tu azad kê tiştekî zehf baş e. Ê benê baş e ma ne wala. Ya te jî. Tu ji ku dî? Em em ji wa gundê wa de ne. Ji Kerkinê nas dikê? Ka heke pirsê te jî hemin pirsê xwe bike. Min got me tu Kerkinê nas dikê? No, nas nakim. Ji Babe Cirmana. Ser çavan enim sen. Neyse mala te ava Seyda. Lale şev baş. Ya ve ji hatin ehlen ve sehlen. Haydi oğur bey. Ser çava. Jî ver dipirsê dibê hinek dibêjin dînê Xwedê Teala tune ye. Ya her kes xwe re wê tiştekî bêjin. Ez jî dibêjim ew ê wilo nînin. Ê çilo çêbê. Ava dînê Allah Teala yanî çawa Xwedê Teala ya Xuda dinyayekê çêkê, kaînatekê çêkê û însana çêbikê û ji wan însana re roj û heyv û stêrk û erd û asîman û oksîjen û her tiştê ku ji wan re lazim e, xwarin û team û fêkî hemû tiştî têxê bin xizmeta wan de ji wan re çêkê û êdî wan li vê dinyayê wek kerîk pezê ku tu berdê çolê de tu bê bi ser û dilê xwe ya û tu qanûn û nîzam û sîstemê ji wan re neşênê. Yaw ma çê dibe yaw? Yaw tu kehrike xwe tu kehrike xwe serberdayî nahêlê tu wilo naberdê çolê. Golike te ya tu şivanekî gavanekî tu jê re digirê yan tu çê ber golika xwe. Tu wê golika xwe serberdayî tu bi çolê de naberdê. Bi ku ve herê bi ku ve werê. Kengî herê, kengî werê, kengî li kûdê biçêrê, gur wê bixwin, çilo bikin. Yaw tu golika xwe serberdayî nahêlê. Lê tu dibê bila însanê dinyayê a li vê dinyayê a bi ser û dilê xwe bin, li vê dinyayê a bi ser û dilê xwe bin. Çi bikin, çi nekin, esil ew bin yaw ne esil ew bin. Rebbê alemê dibê ma Eyehsebul însanu en yutreke suden Qey însan ji xwe re hesêb dike ku ey serberdayî bê, em dev jê berdin, hema çi bike bila ew serbest bê. Nexêr, Rebbê alemê qanûnek, şerîetek jî şandiya. Hûn li vê dinyayê wine na bi ser û dilê xwe ne. Erê. Gelî temaşevana. Belê înşallah em ê li ser dengê torê jî em ê ane temaşevana em ê bênin. Hevalê Arafat li benda me ya me wî jî înşallah em ê bênin. Ka bila yekî dî werê. Seyda, Xwedê me dikare piçikî behsa fitra bike. Hevalê Ezîz bila. Xalê Seyda merheba ji te. Merheba ser çawa re bi xêr hatî. Xwedê ji te re Xalê Seyda tu çayê tu baş î? Baş im cano sax bî hûn çawa ne? Sax walla Xwedê ji te razî Xalê Seyda. Xatîr min gece saet mibarek be. Xwedê ji te razî bê. Kerem ke min got. Xalê Seyda mere mere îşa çiqa ji xwe li nê bik û mere dua bike xêr ne were. Belê mo ji xwe re nimêja jî bike, sineta jî bike, mo Quranê guhdarî bike, bixwênê, tesbîhata bide, dua bike, zikir bike û ji hemû ra pêştir mo mana Quranê bielimê, Quranê guhdarî bike, ha li va sohbeta dînî û ji xwe re guhdarî bikin ew jî xêr a û ne çi li wan fenomenê TikTokê vanê fehş û çepal û pîs Ku heramiyê û zinayê û çîplaqliqê û xirabî û bêedebiyê reklam dikin, neçin wan temaşe nekin. Erê. Xalê Seyda dengê min tê de deng. Belê belê kerem Dengê min tê de. Belê belê. Xalê Seyda dengê te çû de tu kar sêvê. Belê dengê te hat. Min got dengê min tê te. Belê belê tê. Dengê te feyna te got çi Xalê Seyda. Pirsê xwe bike pirsê xwe bike. Min got mereş te çiqas dua bik û mereş xwe li mê bike xêr e ne were Xalê Seyda pirsa me bû. Wala xêr baş e xenca. Mala te va Xalê Seyda. Ya te jî Xwedê ji te razî bê. Xwedê rehetiyê bi te de şewa te mê xweş. Vanê li ser TikTokê TikToka me qey deng qut dibe. Hevalê İdrîs divê ez Quranê bi erebî nizanim bixwînim. Ma çi bikim? Quranê tu bi erebî nizanî bixwînî guhdarîkirina wê jî xêr e. Mana wê bixwîne. Bi her zimanê ku tu jê fêm bikî. Hevalê Ehmed me jê re qemera şiyan. Hevalê Ehmed. Hevalê Ehmed. Kerem ka. Hevalê Hekîm bila werê. Çawa Selman? Hevalê Ehmed min qemera ji te re şiyan te venekir. Ehmedê Fîlî. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bixêr hatî. İbarete bixêr. Ne ji we razî be ser çavar hatin. Ka çawa Seyda? Baş in yani wisa bî û çawan û baş in inşallah. Baş elhamdülillah. Ya û pirseka min êşte hebe ya. Kerem ke fermo. Me îro fitrê xwe me li ser hesabekî min şiyan da welatekî dî. Wilo çê dibe? Belê belê çê dibe. Xwedê qebûl bike belê çê dibe. Çima çê nabe? Xwedê ji te razî bê, rehmet lê ba. Ê te jî Xwedê ji te razî bê. Û ev li li mêja dirê zarokê me îro kufletê me û li vir in. Ez tam olarak ez nizanim. Ez bêjim ez ê çawa li pêşa wan mêj kim. Vêga navê wê ne li mêja dirêj e. Navê wê li mêja tesbîhata ye. Tesbîh yanî hengî tê de tesbîhat. Em gelek tesbîha, Subhanallah, Elhamdulillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber, em tesbîha didin îdî navê wê li mêja tesbîhata ya. Lê belê di nav millet de dibe li mêja dirêj. Ya ji terawîha ne dirêjtir a. Terawîh jî. Seydayê Mala Saadullah Kurdî. Em ê înşallah Seyda. Seydayê Mala Saadullah xêra xwe dîsa ji me re bişên înşallah me Seyda qebûl bikin. Lê em ê çiro vî ew bikin? Aha. Vêga dizanê Li mêja tesbîhata du rik'et tê bike. Ez bi niyetim dikim du rik'et sinetê li mêja tesbîha bi îmametî gava tu îmam bê tê bêjî bi îmametî Allahu Ekber. Ez bi niyetim dikim du rik'et sinetê li mêja tesbîha bi îmametî Allahu Ekber. Tê du rik'eta bike. Gote niyeta xwanî rik'eta ewil piştî Fatîhê ra tê Fatîha xwe xwînî piştî Fatîhê ra 15 cara tê bê Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah wallahu ekber. Tamam. 15 cara. Lê wa deverê dinê gayî tu çûyî rukûê, tu ji rukûê rabûyî, tu çûyî secdê, tu secdê rabûyî, li vadira jî tê diho diho. Deh car, deh car tê bêjê. Tê du rikatê xwe bike silav dê û tê rabê du rikatê dî jî tê bike. Ya te jî Xwedê ji te razî bê. Facebookê de hatiye sênê. Ha di Facebookê de. Keçika min dibêje wextê ez rojî derziyê li xwe bidim çawa ye? Na xira nabê. Bi derziyê rojî xira nabê. Malê ava rehmetê bavê. Ê we jî Xwedê ji we razî bê ser çavan hatin. Oxir bê Xwedê ji we razî bê. Rehma Xwedê lê bê. Oxir bê ser çavan. Di Poyrazazê de û Poyraz takipçi 200 tişt dika. Ya wala Seydayê Mala Saadullah Qemera ji me re şiyan qusurê ne bila nemêzênî. Seydayê Mala Saadullah Kurdî Qemera ji me re şiyan bê hemdî me destê me pên ya ku red bibe û îdî bi timametî jî red bibe nizam îda me çawa kin Seydayê Em ê çilo wê eyarê ên li serê ya. Xêr. Na rojî xina nabî. Merhaba ser çaman ane û selam xêr hatin. Ê we jî Xwedê ji we razî bê. Belê kerem kin. Belê. Ya yê ku musafir bê Rabbê alemê dibê weyn kuntum marza û ala seferin fe iddetu min ayamin uxer. Dibê heger hûn nexweş bin ya hûn rêwengî bin ya hûn dirê de bin û hûn bifitirin rojeke din hûn ê ji xwe re qeza bikin. Han hatî dirê de bê rojî negire tu karê rojî negirê. Piştî Remezanê înşallah îce bêna xwe re tê qezayê xwe bikê. Xwedê ji we razî bê. Na tu mecbûrî peyra qeza bikê. Tu nabê ez ê ne hewcê kefaretê ya. Got ez ê kefaretê bidim xwe ji qezayê xilas bikim wilo çê nabê. Tu mecbûrî peyra qeza bikê. Kî wê kefaretê xwe bidê? Ewanê ku a nexweş in hêviya rehetiyê moj wan nake. Ha ew ê kefaretê xwe bidin. Yan pîreka bi hemle bê, pîreka ku şîr bidê zaroka xwe, evana rojî nagirin, piştre wê qeza bijî bikin û kefaretê rojiya xwe jî bidin. Ê de baş e, ser çavan hatin ehlen û sehlen. Oxir bê ji we re. Belê em ê kî temaşevanê dengê torê kî werê em ê wa êne ser weşana zindî. Niyetan mêja tesbîha tê ez bi niyetim dikim dirka sinetên mêja tesbîha Allahu Ekber. Avê got tirba mermer dikin seyda wilo ki xaniya dora çek. Wala ev mermerkirina va tirba îsraf a. Mo tirbeyê mesrefê li wan nekê. Ti menfîetek li wî mirî nabê. Wê mesrefa wa mermera gonê li wê tirbê bikin, bidine feqîrekî, bikine xêr, wê xêra wê bigihê rihê wî mirî, wê menfîetê jê bînê. Gelê dema şevana hûn vê dibînin ev çi ye? Ev kek e. Biskewîtek e, kek e. Tu li ser TikTokê qeyd kir. Gelê temaşevana. Hûn vê kekê dibînin? Belê newlo. Biçik biskewîta çekolateke pê ve ya ji bo ku muhafaza bibe Nelewitê, gemar negirê, mîqrob negirê, destê xelkê negihê da. Ewil bê kî dixwê ew ê ji xwe re rajê da wê vekê. Erê, ê ma tu dengê wê kêm kê dîsa qeyd nakê? Deng nayê sêda piştre. Ha. Ha êdî Qîmetê vê bi ambalaja wê, bi wê naylonkê ya. Ku ev naylonk li ser nebe û li dikanê bê te herê bela jî bidine te tu nabê. Tu nabê. Ya piçik ha ev 500 weraqeyî ya. Bi 250 bi 500 weraqeyî ya. Çima ambalaja wê heye? Êdî ey pîreka Misliman qîmetê te jî bi çarşefê ya, bi nuxmandinê ya. Bê çawa ev çekolat, ev biskewît, ev kek gava ambalaj li ser tune bê, dest, toz, mîqrob, mêş, kermêş xwe li ser dênin, dilewitên, dikarê herê biyanî. Eynî wilo. Pîreka guha rût û tazî bê va cilê tengik li xwe bike, va cilê kino mino li xwe bike û xetê laşê wê û bedena wê a xuyayî bê li derve bê. Ne mêrê wê tenê wê dibînê. Gava derdikeve sûkê bi hezara zilam wê dibînin, bi hezara zilam. Weke ku ev e vekirî bê mêş wê xwe li ser dênê. Ê pîreka ku rût û tazî derkete derva, pora wê li derva, qirka wê, welhasil laşê wê, milê wê, ew taytik û maytik û şalik û malik li xwe kirin, wanê teng û xetê laşê wê li derva. Ê wê çilo çêbê, çavê zilama hemûa wê bedenê dibînê û îştaha wa zilama dikê hereketê de. Bêqîmet dibê. Îdî ey pîreka Misliman, Rebbê alemê gotiya xwe binuxmêne, xweşikatiyê xwe dernexe derve, şanê hemû zilama neke, xweşikatiya te ji mêrê te tenê rê û xilas. Weke ev kî vê bixwê ewil ew ê vekê û wê bixwê. Ev pîreka Misliman jî ancak xweşikatiya xwe ji mêrê xwe re vekê. Xweşikatiya xwe ne ji zilamê xerîb re vekê. Îşteha zilamê xerîb li xwe nevekê. Îşteha wa nekê hereketê de. Heram e guneh. Ey pîrekê ma qey tu ji vê biskewîtkê qey tu ne bi qîmettir î. Ê? Ey pîrekê tu ji vê biskewîtê tu ne bi qîmettir î. Bedena te bi qîmettir e tu çima bedena xwe şanê hemû zilama dikê? Hadi vê deng wê herê li Wala vê nehewce tu bikî. Wa. Hevalek dengê min qeyd dike li wê derê. Hevalek li wê derê. Gelî temaşevana. Eka bigirin bû. Hûn dibînin. Her tişt bi ambalanja xwe bi qîmet e. Tu telefona xwe dikirê, tu çê. Jelatînekî, qilifekî, qewlikî tu li telefona xwe didê. Newno. Tu dibê bila telefona min toz negirê, xîşk lê nekevin. Ey zilamo! Tu çima pîreka xwe yî dî rût û tazî dikê tu bi xwe re dibê sûkê. Ê de pîreka xwe jî binuximêne. Ey pîrekê, ey qîza misliman, wextê ku tu çê telefoneke xwe dikirê. Tu çima ewil li ser cama wê jelatînekê qewlikî di jêr a vî qewlikî me de qewlik ka. Tu vî qewlikî bi telefona xwe ve dikê. Bibê deqane telefona min ne lewtê û neşkê û zirarê nebînê. Ê naxwe bedena te ji wê telefonê ji wê ji wî qajikî. Qajik qajik ya. Qajikî bi naylon e. Di nava qajika de du du naylon hene. Qajik li nava du naylona pêçayîna. Lê pîrek weke wî qajikî jî xwe xwe nanuxmênê. Ey pîrekê tu ji wî qajikî ji wî benîştî tu bi qîmettir î. Zêrê te mucewheratê te elmas û tiştê bi qîmet hene tu di malê de tu diveşêrê. Tu dê bila kes perê me û zêrê me û nebînin. Tu nadênê ber çav. Lê bedena xwe, qirka xwe, singa xwe, nizam deverê xwe, laşê xwe, heta binçengê xwe, navika xwe ya û qîzê me navika wan li derve û derdikevine sûkê. Navika wan xuya dike, navik. Belê. Her fêkî bi ambalaja xwe, bi qalûşika xwe bi qîmet e. Yanî temaşevana em ê li vê dirê Hevalê Metîn em ê rajin nêka beriya te heval nedî em ê rajinê de hevalê Metîn Lê ya te belkî dûvdirêj bê. Hevalê Kamuran, kerem ke tu bi xêr hatî. Kerem ke tu bi xêr hatî. Kerem ka. Tu xuya dikê dengê te tê, tu xeber bida, em te dibînin. Çawa ez xuya nakim ya ma ez î ez î di guhê gê de me ya. Wa ez xuya nakim. Lê welayî dî nizanim. Aha vazê xwe dibînim pana. Ya zilamê ku ne dirust bê çawa ji wê ji min re bêje diçê bi qumarê û îçkiyê perê xwe mesref dikê. Tamam. Ew zilamê ku wilo bê pera nekire nava pê wî de. Deqene neçê qumarê neçê îçkiyê. Aha wa pera bide bi xwarinê û bibe bide zarokê wî pîreka wî. Yan teslîmî pîreka wî bika. Wa pera teslîmî pîreka wî bika ew ê li malê mesref kê. Pirsê TikTokê hebin karin ji min bêjin Ferhat. Xwedê ji we razî bê. Ya Xwedê avanê ku va kenok û menoka di hemû tiştê fehş û çepel in. Xwedê ev dîzî fîlmiyê tirka jî û ev dîzî fîlmiyê kurmanca jî Xwedê hemû tiştê heram in. Yahu filmê we hemû li ser pîrekan e. Hemû li ser pîrekan e. Hemû li ser pîrekan e. Yani hemû teşvîqan li ser heramiyê û zinayê ye. Ya ew Mala Sadullah. Ha Seydayê Mala Sadullah. Qusurê nemêzêna me tu bê hemdî xwe me bê hemdî xwe destê me lê ket Seydayê Mala Sadullah. Bi xêra xwe dîsa kamerayê dikaribê ji me re bişênê baş e. Mela Sadullah Kurdî. TikTokê de zêde. Ha. Ne vayê wî dît. Ez taqîb kiribim min jî wî taqîb kir lê îdî çima nikare ji me re bişênê em nizanim. Tu jî nikarî Seyda. Ne bê hemdî me. Ka Seydayê Mela Sadullah weşana xwe ya zindî veka. Ka bê ma mê hevdû bînin an nû. Canlı yayına xwe veka. Bê pêşî taqîb ke Seyda. Min taqîb bika ez bê ez min taqîb kirima min bûne hevalê hev. Min Sadullah min dît. Perê fitrê çiqas e Seyda? Perê fitrê bila ji 25 ne kêmtir bî di çiqas zêde bê çêtir. Hevalê kerem kat xêr hatî. Baş in canê sabi hûn çawan in? Baş e kerem ka. Ev Ece Yasîn ev pirsekî jî kiriye bi xêra xwe pirsa wê bibînin. Belê Ece Yasîn. Kêf to qeyde Seyda? Ha. Ya ma qey Müslüm ya goş xwe Müslüman hebana. Müslüman hebana wilo çênet bû. Müslüman bela go nînin. Ka Müslüman? Ev ya mi go go Müslüman hebana wilo net qewmî. Müslüman nînin kî? Ka kîjan ka dewletê İslamê? Dewletê İslamê ê go dewletê Rojhilata Navîn hemû jî qanûn û nîzamê wan qanûnê Ewropayê ne. Qanûna Rabbê Alemê rakirine ji nav xwe, ev rakirine, îptal kirine, laîqliq, demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm anîne. Yaw dewletê Îslamê ku hebane, ev tişt ne qewmî. Ev zulm û zordarî û kuştin û herb di nav misilmanan de Rojhilata Navîn de tune bûn. Î bela ku dewletê Îslamê nînin, êdî meydan maye ji wa re. Maye ji Ewropayê re, ji Amerîkayê re, ji Îsraîlê re û dewletê ku di binê NATOyê de ne, xulamtiya wa û xizmeta wa dikin. Dewletê Îslamê nînin kî yanî? Seyda Yasîn gotiye mamo fitra xwe piştî Remezanê bide çê dibe. Fitra xwe piştî Remezanê bide çê nabe. Divê ku roja Eydê zû were teslîmkirin. Belê. Seydayê Mala Saadullah Kurdî Seydayê Mala Saadullah Kurdî kerem ka tu li vir bê ka weşanê dikaribê ji me re bişêne. Ev Poyraz jî bi ka bilen bê. Ya ka em ê ji vî Poyrazî niha berdin carekê min yanî. Em ê Azad jî bênin wî demê Xitim çawa têne teslîm kirin size? Xitim mo xitma çilo teslîm bikin. Ez bi niyetim yani ya Rabbi xêra vê xwendina ha bigihîne rihê Pêxemberê aleyhi selatu vesselam û ala sahabiyê wî di xusûsî ji filan kes re. Û ma dima îro esir Leyletul Qedr e û ya xud. Ew Xwedê zanê. Kerem. Belê bi xêr hatî. Ew Xwedê zanê ka Leyletul Kerem ka. Dengê te xweş nayê. Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê li dê bavê te. Belê. Kerem ka. Anê. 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 Wallahî min baş fahm nekir Xwedê em meseleka Erê. Belê. Erê. We pîlaqa firot. We pîlaqa firot îdî ew perê xurde ji we re hat. Çi ji we re hat? Ya we we pîlaqa xwe firotiye wî wî dî heqê pîlaqê kê da te? me re kirî zilamekî dî hat ji me re kirî ma me ser navê me bûya. Erebe ser navê me bû zilamekî dîtir ji me re ji me kirî me jî pere me pere dawî zilamî ev pîlaka. Naxwe ji di ciha pere ji te re hatin. Aha birawo ser eynî wilo. Saet xweş. Mesela te firote min, ewil te pîlaqa firote min, min heqê pîlaqa te min milyarek. Me erebe sihê me erebe sihê firote te. Te erebe sihê te firote min. A min gote te seyda vê erebê ser navê min bih qulibêne, te ser navê min nequliband te çû erebe da xurdê. A û hê jî pîlaqa li ser navê te ya. Hê jî pîlaqa li ser navê te ya. Hê pîlaqa ser navê min. Rabûyî di te ew rabû te ew pîlaqa te çi kir? Anê. Min firote yekî dî. Te firote yekî dî te ji wî yekî te ji wî yekî jî te pere standin. Erê mezinê wî wî zilamî li min gera ku erebek ser navê te heye. Min here min got ereba min firotiya got va pîlaqa ser navê te heye. Min got erê got milyarekê bide min got milyarê nîvê bide min. Me milyar û nîvê firotiye de. Belê. A saa alo çêbû yanî. Û êdî car êdî ev ev yek ji vir pere hatin. Ê ji te got ji cara dua jî êdî cara dua çilo pere hatin. Cara dua zilamek li me geraha. Got kî ev pîlaqa hê ser navê we ya. Ez dixwazim vê pîlaqê ji xwe re bikirim. Erê. Me jî me got me ev erebe firotiye. Got ev erebe zaten neşixuliye terefîqê rabûye ji terefîqê. Sade dane xurdî yanî peran parçe kirine firotin parçe parçe firotine firotin. Belê. Ez dixwazim pîlaqê ji navê we bikirim were noterê hîmzekê bavêjim ji ew milyarê nî bo va xilas. Em çûne noterê me milyarê nî va İnşallah me hîmzeka ka bî Pane halê hazir ez ti heramî guneh tê de nabînim. Yanî tiştê ku halê hazir min ji te fêm kirî, halê hazir di vê deqê de tişta ku min fam kirî halê hazir tu gunehî tê de nabînim. Dîsa jî îdî tiştine dî hebin ez nizanim dibê ku îdî haka peyrê îdî min ho kûr lê bifikirê û bidê ber hev tiştine dî bi ser ve hebin ez nizanim. Halê hazir Li gorî famkirina ku min ji te fam kiriya tu gunehî te heramî tê de nabînim. Îdî dîsa jî ya herî baş Xwedê zanîn. Em ê ji xwe re dîsa pirsin. A dîsa hûn bipirsin baş e. Yanî ez bixwe mesela erebeya camêrkê ya ser navî halo şitaxlim tabii kî min bixwe min got yanî ez nema nema lama ama du care perestandine bela ku du care perestandine ez herkî şikê jê re dibînim yanî. Belê. Du care perestandine çünkü. Belê belê. Ê de şev mêne baş. Ê de baş e mane wa bav ser çavar hatin. Gelek spas. Ka pursê TikTokê ji min re bêjin. Yekî bê sêda beriya niha 4 sala 4 sala min rojî nekir. Erê. Ez ê qezayê wa û kefaretê wa çawa kim sêda. Çar roja çar sal berê qez bê min qeza nekiriya yanî rojî negirtiye wê qezayê xwe bigire û çar sal sere borîna wê çar kefaretê xwe jî diqat bike. Hevalê Metîn em benda te ne. Hevalê Metîn di kamerayê ji me re dişênê bişêne. Dem ho xitmê karê diyê sax. Am ho karê xitma xêra xwendina Quranê ji saxa re jî diçê. Hevalê Metîn dikanê ka bila ev hevalê he ji me re were pişt re em karin. Wala ev damla guha yani wextê ku zehf kûrayî neçê guhî saxlem bê rojî inşallah xira nebe. Mihemed Monî ser çavara ehlen ve sehlen. Seyda bê cê ezîm bê eger kî perên ho nebin qewetan ho fitrê nekevê wê çawa bikê? Ya wextê ku tu nebê tî feqîr bê fitre ser te ne ferz e. Hevalê Metîn qemera ji me re bişêne. Damla çava hey xira nakê. Û ya guha jî heme ya baş mo xwe jê dûr kê. Got zehf kûr neçê tişt nabê. Erê. Fotoğraf farz ana diyor. Ha fotoğraf farza. Guna farz bez nadim. Na na fotoğraf farza ma na xwa guna farz. Dünya alema Müslüman hemû din ma ji bo çi em din? Bitcoin. Ha Bitcoin wala ne cazim mo xwe jê dûr kê. Ev alê me tîn min qebûl kir miştere şiyan te qebûl nekir. Yek dibê mamê çawa tewbe kin? Tewbe zaf rehet a. Tewbe mana poşmanî. Yani ez poşman im ji van gunehê ku min kirî xwezî ku min nekir vana ji wir vê de jî ez nakim tamam. Seyda eva fitrê xelet fêm kirine bê gotiye ne farz a bê goyê ku malî nebe li ser ne farz a. Malî ne. Ya fitre farz a. Yekî feqîr be têra xwarina wî ye îro roja eydê go nebe hingî li ser wî ne farz a. Lê got têra xwarina wî li mala wî ya hebe êdî ferz e. Erê. Ê li mala me hemû jî têra xwarina me salekê heye. Hevalê Metîn Elbenda te me êdî miştera kamera dişênim. Belê, Esselamu aleykum Seyda. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bi xêr hatî. Ji te razî be. Êvar baş, dem baş. Ser çavan ane wesana Xwedê ji te razî bê. Seydayê min êvara te ya mubarek, êvara qendîlê te û mêvanê te pîroz bê. Xwedê ji te razî be. Ya me tev de înşallah. Rojiyê te qebûl bike. Ya me hemûka. Amîn. Erê wallah. Û Xwedê Teala li mêj û rojiyê temaşevanê me û şopdarê me tev de jî qebûl bike Amîn. û ez qendîla temaşevanê me pîroz dikim. Înşallah Xwedê Teala duayê wa, rojiyê wa û li mêjê wa qebûl bike. Amîn. Nêvî ji Xwedê bike Xwedê Teaba wa li boşê neberde înşallah. Amîn. Amîn wallah. Belê Seydayê min tu baş î, tu rehet î? Wala baş î canê Sami hema hûn jî baş bin. Min got ka ewil ez hinek mêhvan nabênim peyra zê te ênim hinek erê. Ev yê hevalê zîver pirsiyê dibê ma van hevalê zîver dibê ma xeletiyê mala mala xeletiya bikin va profesora va îlahiyatçiya mala bin şêx bin xeletiyê wa bêjin mo çi bikê mo bêjin mo behsa wa bikê ne yaw kî dibê bila bibê gava ji çizgiya Quran û hedîsê derket Em ê wî hişyar bikin, em ê bêje ev xelet e, ne li gorî Quran û hedîsê ye. Lê belê yekî ku ne mala bê, yekî ku ne mala bê, ilm nexwendibê, yanî heqê wî nîne ku bi mala re mucadele û miqersiyê bike. Ha mesela tiştekî ku eşkere eşkere heram bike, mesela mala Ji îçkiyê re bêje bê helal e. Ji qumarê re, ji faîzê re, ji zinayê re tiştê ku eşkere eşkere heram in, ferz in yekê ji va înkar bike, ê her misilmanê ku ne mala jî bê jî zanê, karibe wela mala di vir de ne weke te ye. Lê di meseleyê dinê de, meseleyê kûr yê ilmê yê xwendinê bin ku ne xwenda bê, ne mala bê heqê wî nîne ku bi wa mala re mucadele û munaqeşê bike. Îro tu dimêzênê. Hemû kes, sewaqcî bê, boyaxcî bê, firincî bê, terzî bê, textor bê, şofêr bê, cuhtkar bê, şivan bê ya û hema çi meslek dibê bila bibê. Ku hate pêşberî mala bi ji mala malatir xwe ji malatir dike bi mala re mucadele dike. Ya û tu çê terzî tu dê ka vî şalî bidirû yan berveke yan nizam vî bedrî çêka tu bi terzî re mucadelê nakê. Tu çê ba fayansçî, ba boyaxcî, tamîrcî, tu weke wî dikê. Tu çê textor, tu weke textor dikê. Tu bi kesî re meseleka wî pê re mucadelê nakê. Lê ku hate pêşberî mala, hemû kes mala xwe didê nîşandan. Hemû kes ji mala malatir xwe didê nîşandan. Ê yaw te ilm nexwendiya. Weke yekî Textorî nexwendibê, em diçine qistexaneyê xweşik ez nizanim fîşa xwe bibirim, cihê fîşê li kû de ye, ez ê çilo kim, ez nava qistexaneyê ez nizanim îş û karê xwe bikim, ez ji îşê qistexaneyê fêm nakim, ez nizanim di nava qistexaneyê de bigerim, her me kû de ye, çawa bikim, çilo bikim. Ez diçim bi uzman profesor genel cerrahî textor re ez munaqeşa textoriyê bikim, Ê ka çê dibê, çê nabê. Yaw ev ne mesele. Ancak textor bi textora re karibin mucadelê bikin. Bê weke tê ne weke tê te di vir de xelet kir, te di vir de halo kir. Yaw tu bi textor re mucadela textoriyê nakê, tu bi tamîrciyê sanayiyê re tu mucadela tamîra ereba nakê, tu bi sewaxcî re, tu boyaxcî re, terzî re, firincî re, Aşçî re tu mucadela wê nakê lê ku hate pêşberî mala hemû kes bi mala re mucadela dînî dikê. Wê roja ha li ser TikTokê yek hatibû digo rojî ne ne heyvekê ye digo rojî sê roj in. Cahil a nizanê ti tiştî Digo rojî sê roj e tenê ne. Digo ne heyvek a. Yaw heyvek bê û ne heyvek bê tu çi zanî? Yaw te Quran xwendiye? Nexêr. Te hedîs xwendine? Nexêr. Tu mana Quranê bi erebî zanê? Nexêr. Te ti kîtabê dînî te salekê du sala te li ser ilim Te zeman derbas kiriye? Na. Ê qerara didê dibê wela rojî sê roj in. Ya Rebbê alemê di vir de dibê şehr û remezan, dibê heyva remezanê. Ê heyva remezanê yan 29 roj in yan sih roj in. Belê kerem ka. Seydayê min hêja. Belê kerem kam. Ez dixwazim ez îşev tu pirsê girîng ji te bikim. Belê kerem Wî de kam. em em dirêj nakin bila temaşevanê me jî ku pirsê wa hebin ew jî tevlî weşanê bibin. Em zehf wext nagirin. Baş e. Bi temaşevanê me jî bixwazin tevlî bibin bila tevlî bibin piştî ku ez derketim. Baş e. Lê belê ez dixwazim tu pirsa pirsê girîng ji te bikim. Seydayê me di di evîniyê de yanî keçik û kurik yanî însanek ku hicab bikin yanî di gora dînê îslamê caîz e ne caîz e di yanî du kurik yanî kurik û keçik hicab bikin caîz e ne caîz e ez dixwazim tu vênayê me re ji temaşevanê me re şîrove bikî. Baş e, pirsa te xweş e. Pirsa te zaf girîng e, zaf cihê xwe de ye. Pirseke xerîb e jî. Ma kurik û keçik hej hevdû bikin caiz e an ne caiz e? Ah, pirs ev e. Gelî temaşevanê TikTokê jî veqene hûn jî hesab me bikin, me dubare kin. Kurik û keçik hej hevdû bikin, dil bikevne hev, dil berdine hev, ma caiz e ne caiz e? Aha. Ya vêga di îslamê de zewac heye tune heye. Ji bavê me Adem dest pê kiriya ev qanûneke Allah Teala ya. Ji bavê me Adem û diya me Hawa dest pê kiriye û heta qiyametê. Zilam ji bo pîrekê ye, pîrek ji bo zilam e. Zilam û pîrek ji bo hev in. Rebê alemê dibê win Ji jinê xwe re cil û berg û kiras in, jinê we ji we re cil û berg û kiras in, cil in. Yanî jin û mêr ji hev re weke wezîfa cila ye, kirasekî ye, cil û bergan e. Bê çawa însan bê cil û berg nabê, mêr bê jin nabê, jin bê mêr nabê. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê zewac ji suneta min e. Kesê ku ji suneta min birevê ew ne ji min e, ne ji umeta min e. Ê piştî ku zewac sunneteke pêxembera ye, Îslam li ser zewacê disekinê. Ê heta ku zewac navbera kurik û keçikî de çê bibe, şertê wê ewil çi ye? Divê ku dil bikevne hev, hej hevdû bikin. Hevdû bibînin, hej hevdû bikin. Heta ku hejêkirin çê nebe, wê çilo? Pev re bizewicin. Aha! Bila heja dû bikin. Ne keçik kurik dîtiya, ne kurik keçik dîtiya. Dibihîstine dibê wala keçeke mala filan kes heye ka me çi ji kurê xwe re xwazin. Heyra ne wê keçikê kurê me dîtiye ne kurê me keçik dîtiya. Yan em dibê wala me bihîstiye got yek wê were keça me bixwaze ya wê keça me ew kurik nedîtiya. Îslam dibêje bê hevdîtin Bila nezewicin. Bila hevdû bibînin sunnet e ku hevdû bibînin sunnet e. Hevdû bibînin. Ha nedarî hev heta sê neqla musada heye ku hevdû mêzênin. Wê li ku dire hevdû mêzênin? Li rûyê rû û dest. Rû û dest hevdû bibînin bes e. Heta sê neqla. Ew jî ne tenê kurik û keçik hevdû bibînin. Ha li malê, xaltîka wê, metka wê, diya wê, xweha wê yek ji wa li wê dirê li odê bi hev re hevdu bibînin, kurik jî li keçikê mêzênê, keçik jî li kurik mêzênê. Hevdu bidine ştexlandin jî ka di xeberdana wa de pirsgirêk heye nîna. Şert û şirûtê hevdu ji hev re bêjin. Heta bejn û bala hevdu jî karin belkî çû mala keçikê û keçik li wê dê rûniştiya. Ji binî hema keçika rûniştî dît yan kurik rûniştî dîtiya. Keçik kurik karê wilo bejn û bala hevdû jî bibînin. Ka meselen bila keçik rabê ser xwe. Ka bejn û bala wê çilo ye, birê ve herê du qebza sê qebza bavêjê. Bila le bimêzênin. Ji xwe vî zemanî ne hewceyê wilo ji xwe hevdû dibînin. Di îşyerî ya, li mekteba, li tekstîla, bi çar sala pênc sala bi hev re flortê heramiyê dikin. Ji xwe êdî îcab nekiriye ku vê sinetê bêne cih. Sê çar sala bi hev re heramiyê dikin. Ha wextê ku hevdû dîtin, hevdû ecibandin, tamê wa dilê wa li ser hevdû çêbû êdî bila bi hevdû re bizewicin. Lê belê mana wê ne ev e ku sê heyva, çar heyva, salekê, du sala bi hevdû re bi saeta bi telefonê bi hevdû re diştexilin. Li ser WhatsAppê hevdû dibînin. Heta nîvê şevê mesaja jev re dişênin. Li parqa, li vir û dera dinê bi hev re digerin. Destê xwe dine hev. Heta zêdetir wir de diçin. Yanî îdî zêde tişne zêdetir jî dikin. Ya dibê ji xwe em ê bi hev re bizewicin. Em nîşaniyê hev in. Em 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 dergistiyê hevdû ne. Ev ya heram e guneh wilo çênabê. Piştî ku we hevdû ecivan. Bê nîkah êdî divê ku hûn bi hev re xeber nedin û dest nedine hev û hevdû nemêzên û bi hevdû re negerin. Ê keçikê me niha çik in? Kurik û keçik du sala sê sala bi hev re digerin, digerin, digerin û her şteqaliyê û mesaja ji hev re dibêjin êdî ji hev sar dibin. Êdî ew kurik nema qîma xwe bi wê keçikê tênê û wê dev ji wê keçikê berdê û wê herê peyeke dî bikevê. Ê keçika ku ev du sala sê sala bi wî kurikî re gereha bê. Kes êdî nema ê ku wê keçikê nas dikin kes nema qîma xwe bi wê keçikê tênê. Dibê wela em wê keçikê naçin ji kurê xwe re naxwazin çima wela bi filan kes kurê filan kes were geriya. Lê nabê wela kurê me jî du sala sê sala bi wê keçikê re ma em keça xwe nadine wî kurî kes wê na wê ji wî kurî re nake kêmayî. Lê ji keçikê re dikine kêmayî. Êdî ji ber ku. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Êdî ji ber wilo dibe ku bê nîkah ev diyalog û ger û gezmax û ştegalî û xeberdana wilo çênebe. Erê. Belê Seydayê me Xwedê xêra te mezin ke. Seydayê me ez dixwazim pirsa min e duyemîn girêdayî vê pirsê. Erê. Ji ber ku çi? Ji ber ku bi rastî li ser va çişta gelekî pirsgirêkê malbatî çêdibin. Yanî qutbûn çêdibe, berdana jina çêdibe, pirsgirêkê malbatî çêdibe. Yanî ji bo vê nayê ez dixwazim vê pirsa xwe jî girêdayî vê pirsê ez bikim. Seydayê me pirsa min ev e, mesela ez mînak Ez mînak didim. Em ê bêjin kurê min hij keçikê kir. Yan hij keçike malbatekê kir. Ya jî keça min hij hij kurê malbatekê kir. Ew malbat jî ne li gora ne li gora malbata min e. Yanî wextê ku ez wê keçikê bênme mal bênme nav mala xwe de bênme malbata xwe de yanî keyfa min nayê ji ber ku eslê yanî bila dûrî dûrî civata me bê yanî bi kêrî malbatê nayê yanî wextê ku min bêne nav malbatê pirsgirêkê çê Bi aîle keyfa me nayê jê re, pirsgirêkê malbatî çêdibin. Zarokê mesela ji wa însana çê bibin ew tuxmê wa însana dikeve nav mala miho de yanî pirsgirêk pê mezin dibe. Belê. Vêca li ser vê wextê ku mesela mînak kurê min zehf hij wê keçikê kir ku illehî û ne ji me re bênin û ne bi dilê min bê ez bêjim wela Yanî bi kêrî malbata min nayê ez nikarim te vê keçikê bikime nav malbata xwe de, ez bidime ser xebera kurê xwe û ez vê keçikê jê re newênim, ez qebûl nekim. Çawa ye gunehê wê dikevine stû min de, nakeve stû min de, ez dixwazim tu vê nayê şîrova vê ji me re bike Seydayê. Belê baş e. Ya vêga şertê ewil divê ku exlaq û tebîetê wî kurik û keçik û yê we her du malbata Lev rûnê. Wextê ku bi dilê kurik û keçik bê lê ne bi dilê malbata bav û dê û bavê wa bê dîsa huzûr di wê zewacê de nîna. Yan bi dilê dê bi dilê malbatê bê lê ne bi dilê kurik û keçik bê dîsa huzûr tê de nîna. Ê divê ku çawa bê? Yeke wilo here ji kurê xwe re bixwaze bila kurê te yeke wilo qebûl bike ku bi dilê kurê te jî bê û bi dilê te jî bê. Keça te jî Bila kurikî wilo qebûl bike ji xwe re, bila bi dilê keça min jî bê, lê bila bi dilê min jî bê, bila bi dilê dêwbav jî bê, bila bi dilê her du terefa bê wê bêtir huzûr û xweşî çêbê. Lê belê ne ku hema gava bi dilê dêwbav jî bê û bi dilê zarwa jî bê bila vî îşî bikin na. Wexta ku î pîs bê, xirab bê, ew kurê ku hatî keça me dixwaze yekî eraqvexwarê, serseriya, qumarciya, jilêta, esrarê, eroînê, Heta derengê şevê li devera li qehwaya bi heramî û keçika re rat bê û rûdinê. Yekî wilo were keça me bixwazê, welo bi dilê keçê jî bê, welo bi dilê me jî bê, divê em vî tiştî qebûl nekin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam divê wexta ku yek hat keça we xwest, wine ji exlaqê wî û wine ji dînê wî wine razî bin. Te mêzan di exlaq û tebîetê wî de, di dîndariya wî de ti kêmayî û qisûr nîne, însanekî dîndar e, baş e, efendî ye, ti exlaqê wî yê xirab û pîs û fehş nînin, esrar, eroîn, îçkî, qumar, zina, tiştê wilo dora wî tune, ewaretî mewaretiyê wî tune bin û bi keç û bi dilê keça te bê bidiyê de. Wextê ku wî nedinê de, dibê na wela î feqîr a, î nizam çi tune ye, xaniyê wî nîne, ereba wî nîne, meaşê wî tune ye. Yaw temam ev qat tişt nînin, lê exlaq û tebîetê wî li gorî îslamê ye. Erê feqîra keça xwe bidiyê de dibê wextê ku tu keça xwe nediyê de tu keça xwe nediyê de wê zehf fitne û bela musîbet wê ser wê erdê çêbin. Êdî yek werê keça me bixwaze em ewil ka meaşê wî heye nîna, ka xaniyê wî heye tune, ka qedra wî heye nîna, ereba wî heye nîna, ka xweşik e naxweşik e em li vê dimêzênin. Divê ku ewil dîndarî em mêzênin, haydî piştre bila xweşik jî bê, bila zengîn jî bê, bila spehî jî bê, ew zirara wê tune. Lê ewil dîndarî. Erê. Seydayê me. Belê. Xwedê xêra te mezin bike. Seydayê min pirseke temaşevanekî me heye dibêje ez di xew de dibînim yekî mirî dibêje wê însana sax dibêje were dibêje were ba me yanî ev xewin çawa ye yanî çilo ye şîrova bê. Wela ser xêrê bê xwe teala bi xêr bigerêne lê wela ez mana xewna nizanim. Belê. Ez mana xewna. Ji ber ku pirs kirina ji ber ku pirs kirina em mecbûr in. Hîna baş e heqa heqa lê. Seydayê me. Belê. Ez dixwazim pirseke din jî ji te bikim wî de ez ê ji weşanê veqetim. Baş e. Temaşevanê me karibin tevlî bibin. Ez meyzandina fala. Welo falê Qur'anê denê dibêjinê hadîsê, dibê qehwê, dibê nizanim çi, yanî dibê kitêbî, yanî ev fal yanî çawa ne seyda caîz e ne caîz e? Vêga fal ê go mêzênê û yê go bêka ji min e mêzêne. Ê go wî sinetî dikin û yek bêka ji min e li fala min mêzêne û ez jî ez bê temam Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê laneta Xwedê li her du aliya ye. Ê go dikê û yê go bêka ji min e lê mêzêne. Welo bi heneka jî bê. Cana wilo pîrek lev rûdinin yan zilam jî lev rûdinin li civatekê ne qehwa xwe dibixwin wilo ji henekî va. Qehwa xwe diqulibêne dibê ka mêl fala xwe mêzên. Bi henekî jî dibê ka zê li falê mêzênim heram e guneh e. Ji xwe êdî bawerkirina pê got ji wê falê bawer bike bê wela ew însan bi wa tişta zanê ji xwe êdî neûzubila însan ji dîn derdikeve. Lewra ji Allah Teala pê ve kes xeybê nizanê. Xwe Teala dibê ya Muhammed ji wan re bêje ez bi xeybê nizanim. Yaw pêxember bi xeybê nizanê. Dibê ez nizanim çi li pêşiya min e. Yaw pêxember dibê heg dibê ya Muhammed ji wan re bêje ez nizanim çi li pêşiya min e. Got min zanîbana min ti carî naxwe nedişt bela û musîbet û zirar wene serê min û hertim ya xêr min ê ji xwe re bi dest xistin ya qenc û baş min ê bi dest xistibana. Ê pêxember jî weke her kesî got Xwedê jê re nebêjê ew jî nizanê ka çi jê re baş e çi li pêşiya wî ye çi zerar çi musîbet çi bela çi xêr çi xweşî nizanê. Yaw pêxember nizanê îdî em însan em ê çilo zanibin. Sedaq. Seydayê me pirs hene te bivê ez ê pirsa xwênim te bivê ez ê ji weşanê veqetim tu bixwêne. Wela em karin bixwênin belkî ama mêvan nemay dî jî werin. Tamam Seydayê me. Mala te ava Xwedê ji te razî bê. Dixwazim peyama xwe dawiyê bidim û ez ê ji weşanê Mala te ava. Kerem kem. Temaşevanê hêja ji kerema xwe re weşanê parve bikin. Temaşevanê ja ez careke dî li vê dê ser navê xwe û xebatkarê Dengê Torê TV êvara we ya Qendîlê pîroz dikim. Xwedê Teala li mêj û rojiyê we û duayê we qebûl bike. Xwedê Teala me bide xatirê vê êvara mimbarek û bi rehm û kerema xwe bi me re bike Xwedayê me. Xwedê Teala aşîtîkê û biratîkê bike navbera însana de. Û Xwedê Teala me tev de efû bike û Seydayê min Xwedê Teala xêra te jî mezin bike ku tu va derfeta tu tê va însana ku têne ser weşanê û te guhdarî dikin Xwedê xêra te mezin bike û we careke dî silav û hurmetê xwe ji we re dişiyêne û êvar baş dem baş. Xwedê ji te razî be. Ser çavar. Ehlen û sehlen. Seyda dewma heram e? Belê yek pirsê dê ma dewma ev deq heram in an na belê heram in. Kazî da ev poyraz kê key bêne bela xwe. Poyraz, Hemû dixwazin ka poyraz bêne. Û damla çava jî rojiyê xira nake lê ya guha gu aş gu kûr herê xira dike. Lê gu hema hal va derkabê hal va derkê gu tiliya miho digihiyê da. Ew der xira nabê hindik bê. Mesela diçe nava wê damlê guha birdine tam nava wê dê qulê xwe de yanî xira dike seyda. Ka bê poyraz were seyda. Hevalê Poyrazo tu tê were. Hawî taqîb ke seyda bê bila pêşî mesaj. Ka Poyrazo? Ka bila Poyrazo mesajekê binivîsênê. Poyraz bila werê. Kavla masajek bavêje. Hevalê Poyraz li ser TikTokê were. Ya Seydayê Mala Saadullah qusurê nemêzêna. Xwedê bê hemdî me destê me nê ket goyî dî ti kamerayê nizanim karê ji me re bişênê nizanê nizanim. Ka Seyda me taqîb ke canlı yayına xwe veka Mala Saadullah Kurdî. Canlı yayına xwe veka û kabê ma tê karibê ji me re bişênê an na. Heval tu bi xêr hatî kerem kan. Kerem ke tu bi xêr hatî. Belê Seyda êvara we bi xêr bê. Ser çavar ehlen we sehlen. Û qendîla we û timamê ehlê îslam timamê ehlê îslamê û şopdarê dengê torê pîroz bê. Xwedê ji te razî bê amîn. Ez ji Hezexê digerihim. Ser çavar ehlen we sehlen. Xêr hatî. Ez ez jî rêveber Ez jî ez jî rêveberê dengê torê me. Na ser çavan û sene nawa. Seyda Seyda ez dixwazim bi rastî siwalê min gelek in. Ez dixwazim kurt bêjim û tu jî kurt lêxî. Ê baş e baş e em ê kurt lêxin. İnşallah. Seyda ev ê ev ê ku ev ê ku dikanê de şerabê difiroşin. Belê. Xêr ji ma xêr û zika ji malê wa çê yan na? Ya ku malê wa hemû bi heramî bê yanî ji wê pê ve ti devereke milyoneke dî bi helalî perekî dî bi helalî nakeve destê wa de. Malê wa hey ew a. Ji wê dikanê pê ve yanî tiştekî helalî nîna. Hingî malê wa heram a. Lê di wê dikanê de hemû Iraqê yan ji xeynî Iraqê tiştine dî jî hene. Hene. Ha, ya ji xeynî Iraqê tiştine dî jî hebin. Ya mesela di wir de Iraqê jî difiroşê perê ku ji Iraqê borê. Mesela îro ji Iraqê 5 milyon kar kir. Ew 5 milyonê ku ji Iraqê kar kiriye ew heram a. Lê li wê dirê du kêlo sabar û birinc û pirteqan û sêv jî firotin. Perê wê dirê yê wa sêv û pirteqana difiroşê. Ew birinc û sabar û filan û xwarinê wilo bayê helal difiroşê. Ji wir jî 5 milyon kar kirin. Ew 5 milyonê ku ji sabar û pirteqan û birinc kar kiriye ew helal a, lê ew 5 milyonê ku ji Iraqê qezenc kiriye ew heram a. Êdî ev însanê wilo ku malê wî tevlihev a, gava xêra bike ji malê helal ku bike xêr jê re tê lê ji malê heram ji wê kara Iraqê ku bike ew heram a. Xêr jê nayê yanî. Xêr jê nayê. Lê dîsa bila bidê feqîra. Ji wî feqîr ji wî feqîrî re hey kara. Lê ji wî re xêr jê nayê. Û mecbûr e zikata xwe bidê. Ev însanê wilo. Seyda go misilmanek go misilmanek ji misilmanan re bêje kafir in. Erê. De ew misilman derheqa wî de dikare çi bêje? Yekî go misilman bê em wî misilman nas dikin. Î misilmana Ti hereketê govîjdîn derxê lê peyde nebûna, ne hereket, ne gotin, ne ştegalî, ne govî bibê kufrê. Malûm e însanek mana ku misliman bê ne ku yanî heta hetayê misliman e, dibê ku bi ştegalî ne xwe, bi hereket ne xwe ji dîn derkevê. Ê ti hereketeke wilo jê me nedît û ti gotin motinê govîjdîn derxê jê peyde nebû, em jê re bêjin kafir. Ev ya îdî ew însanê ku wilo jê re bêje kufr lê divegirê. Mesela min ji filan kes re min got tu kafir î û ne kafir bê hingî ew li min divegirê îdî ez dibime kafir. Lê wextê ku hereketê kufrê wextê ku hereketê kufrê tê de hebin hingî em jê re bêjin tu gunehê wê nîne. Belê Seyda bibûhira min di mesajê de min nivîsand min got Seyda ma tu meaşlî yan na? Ha tu bûyî te pirsî min nedîtiye erê. Na ez ne meaşdar im. Ez ne resmî me ne qedrolî me nexêr. Belê saet xweş. Ya te xweş. Saet xweş. Seyda ez ê ez ê meselê ca şer bêjim. Ev du sala ez neçûme xutbê, xutba înê. Erê. Ji ber ku rokê di xutbê de mela ku evê Sûrî kafir in û hesabê min nehat, ji ber ku ez zanim ê Sûrî belkî di war de fila hebin lê ez zanim ku 90% misilman in, ê Efrînê em bêjin ya ê Kobanê em bêjin. Vêca min li mêja xwe min kir, min got sinetê li mêja înê ne teba îmam, yanî min teba îmam pê nexist, min li mêja xwe kir rabû û ji hingî bo wê meseleyê ez dibêjim ew mela min got mesela ku ji birayê xwe yê misilman re got kafir e, ji hingî ez naçime li mêja înê. Tu naçê wir tenê? An tu naçê dever nedî jî. Ê wî malayî wilo got çibana here der nedî. Ê ne mela ew ê ne ê ne wê rojê ê ne wê rojê ew mela hemû çika wilo got. Û mela jî hemû qedrolîna. Xutbê de got. Vêga zanê ana Camî hemû qedrolî. belê belê em nikarin ji ê Musliman ew xelet ew ya xelet a. Ên ancak tu Bide em nikarin bê wela miletê Batmanê, yê Hezexê, ê Midyatê hemû filan hemû kafirin ne musliman nikarin wilo bêjin. Tu nikarî welatekî ku bi navê muslimana ya em bêjin welatê Batmanê, Diyarbekirê, Mêrdînê ev welatê me welatê Îslamê ye. Efrînê jî eynî wilo, Kobanê jî eynî wilo, ez ji te re bêjim Zaxo jî eynî wilo, Silêmaniyê jî eynî wilo. Ev der welatê muslimanan e. Dibê wela vana hemû kafir in kêr nayê ne caiz e ew însan ji dîn derdikeve. Ancak şexsek welo misliman jî bê gava hereketê kufrê gotinê kufrê go wî ji dîn derxê go got me jê dîtin hingî mecbûr em jê re bê kafir. Lê ku em nebînin hema wilo em ji ber xwe em bêjin kafir qet'iyen bi kêr nayê. Seyda ev Seydayê Mala Fadullah dibêje ez destekê dişênim yayîna Belê te girtiya. Seyda ez zemanê te girim sora kedî jî bikim xwarina tarik salata tê xwarin ya. Belê yaw insanekî musliman bê xwarina wî tê xwarin. Yanî tê xwarin. Ya yekî ne Müslüman jî bê. Ya welew ne ya welew ne Müslüman jî bê, fillah jî bê, Yehudî jî bê mokarê xwarina wî bixwe. Îdî çima yekî Müslümanê tarîk salat em nikarin bixwin. Nane tê xwarin. Belê spas dikim Seyda. Ne ji te lazim î. Ji bo xatê ji bo nirînê te spas dikim malî ava. Ne ji te lazim î. Û her tim bimêne di xweşiyê de. Ne ji te lazim î. Rehma Xwedê lê Û malî barike. ava ji bo xatê ku Ser çavara. Spas dikim êvar baş. Xwedê ji te razî bê oxir bê ser çavara. Ehlen ve sehlen. Ya Seydayê Feyzul Mala Saadullah ya nizam çilo çêbû bê hemdî min destê min hate li ser wê eyara ku tu nikaribê îdî bişênê ez nizam îdî ez ê çilo ji wê eyarê derxim. Seyda ka vê pirsa vê bikim. Dê ma mirî miho bînin û ma miho kengî bînin? Mirî miho nabînin. Na lê mirî hesa miho dikin gava tu ji wan re dua bikê, tu herê ser tirba wan silafê li wan bidê, tu ji wan re dua bikê. Erê hesa te dikin yanî. Ya vêka dizanî em çi bêjin? Ne van wî kiriye heval Mala Saadullah Kurdî. Avan pê navê wî kiriye û bê yonet û sesnî qepat û engelle moderator ekla tiştekî dî nîne. Seyda belê Mala Saadullah Kurdî xêra xwe Canî yayîna xwe veka û kabê ma tê karibê ji min re bişênê an no. Hûn jê jî bişên seyda hûn taqîb bikin zaten yê ê ber çavê we. Ne min tu taqîb kirî. Ê tam ka bila ew jî veke seyda. Ka tu jî canî yayîna xwe veke seyda. Ya wana li mêja înê. Farza di İslamê de. Tamam farza. Lê wexta ku însanek qenaeta wî lê nenûrê bê wele li vê derê û heqe ku di mala Xwedê de mesaja Xwedê, dînê Xwedê werê gotin. Qanûna Allah Teala werê gotin. Wate ku siyaseta beşerî va partiyê siyasî, laîqliq, demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm evanê wilo werine gotin ew hingî nabê xutba. Tamam got bê wela ji bo wilo siyaset tê de heye ez naçim çê dibê. Lê ji xeynî wê bê ez naçim kêr nayê. Anê siyaset yani. Wa Poyraz ya hadisê de kayî takip kir. Bê dewera Poyraz bê dewer. Poyraz wera. Wa zaten yorum şande de Poyraz benim seydim. Poyraz wera weşana xwe zindî veke. Poyraz were. Ya vê çilo ayar meyar. Kerem kinî got kamera bişînî. Seyda bê mamirî sadece ser mezel ser tirba mı his dikin? Belê. Xitma Kur'anê çawa çêdibe Seyda? Seyda selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Çawanî? Başin can sabi Xwedê ji te razî bî. Niha dîsa tu nehatibûyî. Bele min e pirsyara kira min ji vîr kir piştê Ha, ser çawa. Ha, deka kerem ke belê. Seyda ev zikat insanê terkusalat çi an ne? Belê insanê ku musliman bê Tarik salat jî bê li mêj lê diçe yanî li mêj neke jî piştî ku li mêjê înkar nake zanê ku li mêj ferza milî îslamê ya zekat lê diçe. Lê wextê ku tu zanibê qumarê, îçkiyê, faîzê tiştê wilo dike wê wî pereyê herê bidê bi qumarê bi îçkiyê hingî zekatê ne pera nede destê wî. Bide zarokê wî bide pîreka wî ji wa re bide bi xwarin marinê bibe mala wa çêtir a. Lê wextan ku tu zanê ku wa pere wê li mala xwe mesref bike, erê nimêj nake, lê wî perê wê li mala xwe mesref bike, tu karê bidî de. Bele Seyda ev jî Seydayê me dibêjin kesinlikle qebîl nabe, dibêjin sehbet Na, wê jî na, na, gune. qebûl dibê, qebûl dibê wala. Wa. Ha, qebûl dibê. De bila mama wala min ev pirs kirib ya şev Ser çavana, ehlen we sehlen. Seyda ev edijîn bêzên bila werin. Dika bila werin kî tê ya Mala Saadullah al Qusrê nemêzîna. Xwedê ya divê gam weşanê mezina. Gelî temaşevana. Em ê naberekê bidinê de û em ê werin. Înşallah divê belkî îdî em karibin va hevalê ku nikaribin îdî belkî wê werin înşallah. Belê. Ez ê weşanê bigirim û dîsa vekim. Gelî temaşevana. Bi xêra xwe em ê naberekê bidinê de bi destûra we bê. Em ê naberekê bidinê de û em ê înşallah dîsa em ê werin. Belê gelê temaşevan min di xêr û xweşiyê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Gelê temaşevanê TikTokê 250 kes hûn li vê dirêne bi xêra xwe me bişopênin. Gelê temaşevanê TikTokê bi xêra xwe bi ti dera ve neçin. Em ê naberekê bidinê de û em ê dîsa werin. Gelê temaşevanê TikTokê. Xêra xwe bi ti dera ve neçin. Me bişopênin, me taqî bikin, em ê niha dîsa werin înşallah.